God bless the great state of Iowa. سێشەمێ کامپێنا هەڵبژاردنە سەرۆکاتیە ئەمریکایە ساڵا 2016 bi lez çû wilayeta New Hampshire piştî got senatorê Texasê yê parêzgarê komarî Ted Cruz li wilayeta Iowa bi ser ket. Ji aliyê demokratan jî Hillary Clinton bê jimareke gelekî kêm lê pêşiya Bernie Sanders re bû. Niha jî hilbijartina seretayî ya serokatiyê birê ve diçe got wê di roja sêşem hatê de bêkirin. Senatorê Texasê Ted Cruz yê parêzger û dijberê Washingtonê piştî got bi serket ji cemawerên xwe re bi serkeftin axivî. Tonight, îşev serketina xelkê ye, îşev serketina azayetî û parêzyariya siranserî Iowa û tevaya vî gelê hêja ye. Îşev wilayeta Iowa dengê xwe bilind kir. Donald Trump serkeşiya vê pêşbaziyê bi mehan dikir. Di rêza duyem dema piştî Cruz û sozda got wê serkeftinê bi dest xîne li wilayeta New Hampshire. We will go on. Em ê heta ku berbijariya komariyan dest bixin berdewam bikin bi hêsanî Hillary yan Bernie yan her kesek din têk bibin. Senatorê Florida jî Marco Rubio di rêza sîyem dema got gelekî nêzîkî Trump bû. Êdî bi şens bûye got desthilatdarên Partiya Komarî piştgiriya wî bikin. Tonight here in Iowa, îşev li vir li Iowa xelkê vê wilayetê nameyeke pir zelal şandin. Piştî 7 salên Barack Obama, em êdî bêhtir li bendê namînin ku welatê xwe vegerînin. Kele cana komariyan bihêz û di asteke bilind bû. Got salon da girtî bûn ji alîgirê wan wek ya West Des Moines bû. Got şêla wêlar li wir piştgiriya Marco Rubio dikir. Ez bêjim wî karekê baş kir. Wî zanyarî li ser siyaseta derve hene, ev e jî han derin ji bo hemî kesekî. Ji aliyê demokratan jî pêşbaziya Clinton û Sanders nêzîkî hev bûn. Lê Clinton ew weke serkeftinê da xuyanî kirin. Çend helmeteka mezin e, ev e şanaziyeka mezin e digel we ev helmeta Iowa, ku em dûzekê ji bo paşeroja Partiya Demokrat û welatê Yekgirtiyên Amerîka çê dikin. Sanders jî serkeftin ragihand di nav piştgiriyên xwe yê genç de got piştgiriya peyama wî ya aborî dikin. Li gorî nirîn û şiroveyan Sanders li pêşiya Clinton e lê wilayeta New Hampshire. Mirov li krîza aboriya ku welatê me rûbirî binêre dibîne ku dem ji bo berbijar û polîtikayên desthilatdarên Partiya Demokrat nemaye. Alîgirê Demokrat jî bihêz dibûn. Ji aliyê piştgiriyê wan li West Des Moines bû. Got bihêviya serkeftinê bûn. Ew heneseka nû ye di proseya siyasî de. Binêrîna min ew bibe namzedeke herî xurt û pêkhatî bû takîbkirina Obama û ew bû pêşketina dikare bi kongresê re kar bike. Martin O'Malley yê Demokrat û Mike Huckabee yê Komarî her duwan kampênên xwe yê hilbijartinê rawestandin ji ber lawaziya çalakiyê wan. Niha çavê li ser wilayeta New Hampshire got wê pêşbazî bihêztir bibe di nav kandîdên hilbijartinê de. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.